Ji Bruksel şanderê Rûdawê Zinar Şîno wê li gel me be. Zinar bi xêr hatî dem baş dest xweş bi rastî te tiştekî baş raporteke baş amade kiribû. Tiştî bala min kişand dixwazim ji te re bêjim pirs pirs bikim Zinar. Vê carê asta beşdarbûnê hinekî lawaz bû yanî welat di asta wezîrên dewletê de beşdar bûn berê wezîrên derve yên welatan beşdar dibûn. Sebeb çi ye ev lawaziyan jî ev daketina asta beşdarbûnê di vê konferansa şeşan de? Sedem pir in dil bixwîn lê sedema sereke ew e ku raya giştî ya welatên Ewropî niha mijûlî rewşa Ukrayna ye. Lewma jî li cihê ku Annalena Baerbock weke ku hatiye ragihandin Wezîra Derve ya Almanya li vê derê li Bruksel ba ew li Kiyêfê bûye û li gel Zelenskî kom bûye. Lewma jî li cihê xwe Tobias Linde şandiye. Ev e weke mînakek. Lê bera xwe bide Siûdiye, Îmaratê, Urdunê, Tirkiye, Îranê. Li van welatan hemûyan yên ku bandor heyî di Sûriyeyê de li ser astê wezîrên derve beşdarî nekiribû. Li ser astekî kêmtir ji wan yan wezîrên dewletê bûne yan jî cêgirên wezîran bûne ku beşdarî kiriye. Iraq rast e wezîrê wê yê derve hatibû, Holanda wezîrê wê yê derve hatibû lê Fransa jî nehatibû. Ya herî girîng jî ew bûye. Çi çareseriyek ji pirsa Sûriyeyê re dihête dîtin ku li vê derê Rûsya nebîtin. Bêyî Rûsya gelek bi zehmet e ku çareseriyeke siyasî di Sûriyeyê de bête vedîtin. Demekê de ku nakokiyên herî mezin di di dîroka Yekîtiya Ewropa li gel Rûsya niha hene. Îro jî Josep Borrellî nikarîbû behsa Rûsya neke ku demekê de îro daxuyaniyek Yekîtiya Ewropa belav kiriye li ser hêrişên sayberî yên Rûsya ku berî şerê li 22 Şubatê yê Rûsya bo ser Ukrayna dest pê biketin. Yekîtiya Ewropa digot ew êriş ji axa Rûsya li ser Ukrayna dihêne kirin niha dibêje ew êrişên dewleta Rûsya ne helwêst dihêne guhartin. Lewma jî rojeva welatên Ewropî bi piranî li ser Ukrayna. Xala din jî ew e siyaseteke rohn û rewa ya welatên Ewropî niha ji bo pirsa Sûriyeyê bi rastî jî nîne. Ya Amerîka jî bi heman awayê ye. Lewma jî êdî kî dê tevlî van konferansa bibîtin? Ew kesayetî ne yên ku desthilat bi wan dihête dan, hikûmeta pêşwext biryar day çend alîkariyên mirovî, bi taybetî jî alîkariyên diravî ne ku beşekî mezinê wan alîkariya jî dil bixwîn ji bo saziyên xwêrxwaziyên wan welatan bi xwe diçîtin û hinek jî ji bo neteweyên yekgirtî diçîtin. Dê bi wî awayî beşdariyê di vî konferansî de bête kirin. Soza pereyekî zêde ji bo di vê konferansê de hate dayîn Zinar? Mesela me dît 800 milyon dolar Amerîka dibêje ez ê bidim, bide nede bigihê negihê ew jî meseleyeke din e. Yanî welatan amadebûna xwe nîşan dan ke ew ê alîkariyeke madî ya baş pêşkêş bikin. Dil bixwîn, divê rast û rewan xelkê Sûriyeyê, Kurdên Rojava, raya giştî ya dinyayê bizanîtin ku pêşkêşkirina alîkariyên diravî jî ji bo Sûriyeyê gelek kêm in. Ez mînakeke biçûk bidim. Yekîtiya Ewropa dibêje, di 11 salên derbasbûyî de 27 milyar û 400 milyon euro pêşkêşî Sûriyeyê kirine. Di 11 salên derbasbûyî de lê binêre, berî Brexitê 28 welat endam bûyne di Yekêtiya Ewropa de niha 27 endam hene û Yekêtiya Ewropa bi xwe jî wate ji bo her salekê yan ji bo her dewletekê ji van yek milyar kêmtir dikevîtin ku alîkariyên mirovî ji bo Sûriyeyê hatine pêşkêşkirin. Hîç berawirda wê nayete kirin li gel ciyekê din yê ku welatên Ewropî dixwazin alîkariyê pêşkêş bikin. Rast e hinek ji van dewletan rasterast alîkariya opozisyonê kiriye, alîkariya hinek saziyên navxweyî yên Sûriyeyê kiriye weke Rojavayê Kurdistanê li Elmanya bît, Fransa bît, Îtalya bît, Îspanya bîtin. Lê bi rastî jî alîkariyên mirovî yên ku dihêne pêşkêşkirin gelek gelek ji wê çendê kêmtir in ew rewşa heyî niha li Sûriyeyê û ew sozê dihêne dan. Bo mînak dîsan behsa Yekîtiya Ewropa bikin. Sala derbasbûyî Yekîtiya Ewropa milyarek û 560 milyon euro pêşkêş kiribûn. Josep Borrell dibêje ji bo îsal jî heman kujimê pare ye. Lê yek milyar niha hatiye zêdekirin wate berî niha 560 milyon bûyne. Ji bo sala 2023 jî bi heman awayî dimînîtin. Wisa xuya dibe ku ev alîkariyên dihêne pêşkêşkirin gelek gelek ji wê çendê kêmtir in ya ku çaverê dihête kirin û ew krîza mezin a mirovî ya ku li Sûriyeyê heye ne bi tenê li Rojavayê Kurdistanê li wan deveran yên ku ji desthilata hikûmetê ne li wan deveran yên ku ji desthilata opozisyona nizîke ji Tirkiye jî dil bixwîn. Zinar tiştekî din meselen bêhtirî 250 hezar Sûrî em bêjin yanî piraniya wan 95% 96 jî belkî Kurdin Kurdin li Başûrê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê dimînin. Qet ev dikeve rojeva wan konferansên ku ji bo alîkariya Sûriyê tê pêşkêşkirin? Yani vê vê carê gelek gelek kêmtir bû. Di konferansên salên derbasbûyî de ew saziyên ku li Başûrê Kurdistanê hebûyne û kar kirîne ew jî dihatine vexwendin, nûnerên hikûmeta Herêma Kurdistanê dihatine vexwendin. Lê bi rastî çawa ye? Pêşiyê Tirkiya ye, Urdun e, Lubnan e, paşan Iraq dihêtin û di nav Iraqê jî de Herêma Kurdistanê ye ku gelek ji koçberan li wê derê ne. Lê alîkarî di rêya saziyan re dihêne pêşkêşkirin û yên herî kêmtirin ji wan welatên din weke ku welatên Yekîtiya Ewropa yan jî Yekîtiya Ewropa Neteweyên Yekgirtî dibêjin alîkariyên herî zêdetir ji bo wan welatan e, ji bo wan civakan e yên ku hejmara herî zêde ya koçbera vehewandîne. Lewma jî ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo Herêma Kurdistanê herî kêmtir alîkarî diçin û fokusa mezin jî li ser Herêma Kurdistanê û wan koçberan nîne li wê derê. Ji xwe Rojavayê Kurdistanê gelek gelek kêm behsa wê dihête kirin. Hinek saziyên kêm nebin ku Yekîtiya Ewropa piştgiriya wan diketin ku di nav Rojavayê Kurdistanê de kar dikin. Ew jî gelek gelek kêm in. Almanya hinek ji wan dike, Fransa alîkariya hinek saziyan dike. Zinar min berî werim stûdyo min li axaftina Geir Pedersen nûnerê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê guhdarî kir bê hêvî maye. Meselen dibêje di meha bê de wê komîteya biçûk ya destûra Sûriyê were yanî li Cinêfê çêbibe, wê civîna wê çêbibe lê dibêje ez rast ji we re bêjim tu hêviya min di wê de nemaye ku di demeke nêzik de çareseriyeke siyasî tê dîtin. Bi rastî ew haye yanî çareseriya krîza Sûriyê li cem Neteweyên Yekbûyî li cem Ewropa dûr e. Gelek dûr e. Geir Peterson dibêje di sîhî Gulanê de gera bihêtin ya danûstandinên Lijneya Destûrî dê li Cinêfê dest pê bikin. Lê dil bixwîn ev e rêya rewa kirina her çareseriyeke siyasî ye ku tenê di rêya Neteweyên Yekgirtî de. Lewma civîn bi navê Lijneya Destûrî bîtin, danûstandinê di navbera xelkê Sûriyeyê de bin, yên opozisyonê û yên hikûmetê bin. Her navnîşanek lê bihête dan, dawiyê de divêtin mûra Neteweyên Yekgirtî li ser bîtin ji bo ku rewayetî bi ewê çareseriyê bête dan, vêca çi çareserî be. Lê ya diyar ew e, bê Amerîka, bê Rûsya, bê Tirkiya, bê Îran mumkin nîne hîç çareseriyek bête vedîtin û niha di vê kêlîkê de bê Rûsya kî dê çareseriyê bibîne, kî dê razî biketin, hikûmeta Sûriya bi çi çareseriyê dê razî bîtin û rewşa navxwe ya Sûriyeyê bi xwe jî Tirkiye bandora wê heye, Rojavayê Kurdistanê heye, aliyên Kurdî hene, ev aliyên hene hemû jî. Lê xaleke din dil bixwîn divê behsa wê bête kirin. Opozîsyon li vê derê bû. Lê binêre dil bixwîn çiqas lawaz bûye rewşa Sûriyeyê bi taybetî jî pirsa çareseriya siyasî. Kesek behsa wan naketin, wezîran nabînin, kombûn li gel wan nayêne kirin. Çima ji ber ku bi rastî jî ev pirsa çareseriya siyasî ji bo rewşa Sûriyeyê gelek ketiye paşiyê û ne di rojeva diplomasî û raya giştî ya welatên Ewropî û dinyayê de ye. Belê. Zinar zor zor spas ku tu ji Brukselê bi min re bûyî. Peyamnêrê Rûdawê, Şamderê Rûdawê ji Konferansa Alîkariya Sûriyê ji paytexta Belçîka ji Brukselê.